Berpirsiyarê Lijneya Navçeya Partî li Xanesorê dibêje bi sedan malbatên Kurd ên Êzîdî li Xanesorê hatine cem wan û daxwaz kirine ku rêgiriyê li revandina zarokên wan ji aliyê pkk ve bikin. Nazim Bekir tekez kir ku çend aliyekî neyasayî xwesepên li Xanesorê grûpên gerok pêk anîne û di nava zarokên Xanesorê de digerin û karê rêxistina zarok û herzekaran dikin û wan dibine nava rêzên pkk. Berpirsiyarê Lijneya Partî Demokratî Kurdistan got jî ku berdewam çekdarên pkk rêgiriyê li gihandina alîkariyan û cîbicîkirina projeyên xizmetguzariyê li navçeyê dikin û roj bi roj ji ber çekdarên pkk jiyana xelkê Xanesorê dijwartir dibe û nikarin di malên xwe de bi aştiyane û aramî bijîn. Her wiha Nazim Bekir got jî ku kontrola deverê di destê pkk de ye û her tiştekî bixwazin cîbicî dikin û gelek caran xelkê neçar dikin ku derkevina xwenîşandanan û wan bo berjewendiyên xwe bi kar tînin. Bo nimûne dema îdareya şer'î ya Şingalê vegeriya Şingalê pkk xelk bi darê zorê ji malan aniye derve de ku rêgiriyê li vegera îdareya şer'î ya Şingalê bikin. Her wiha berpirsiyarê Lijneya Partî got jî ku ji dema Heşda Şebî hatiye navçeyê pkk destê xwe xistiye destê Heşda Şebî de û bi hevbeşî karê bazirganiyê bi qaçaxî dikin û bazirganiya wan hemecor e û tu sansorek jê re nîne. Ji aliyê xwe ve Xelîl Şivan berpirsiyarê Rêxistina Fermandeya Şingalê ya Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ragihand ku pkk navê Xanesorê guhartiye û plana pkk li gel Heşda Şebî dijayetîkirina xelkê deverê ye û tevaya jêderên cor bi cor yên deverê bo berjewendiyên xwe yên taybet bi kar tînin.